Bînerên xoşewîst, ev dem û hemû demên we baş, hûn bi xêr hatin bernameya Jûra Kitêban. Di vê bernameyê de em ê li ser kitêba Mûrat Bayram ya bi navê Belkî Şef Binive bisekinin û li we bidene nasîn. Rojnameger û edîtorê nûçeyan Mûrat Bayram pênc salan di medyaya kurdî de ji bo Kurd Yekê, rojnameya Evroyê, War û Kurdistan 24ê xebitiye. Bayram wekî rojnamegerekî serbixwe ji bo Middle East Eye, El Jazeera International, New York Times û çendîn rojnameyên din xebitiye. Zanîngeha Kalîforniya ya Los Angelesê xelata nivîsîna herî afirîner û orjînal û Cemiyeta Rojnamegerên Başûrê Rojhilatî jî xelata Rojnamegerê Salê di sala 2015 an de daye wî. Murat Bayram bi salan werger û dersdariya kurdî jî kiriye. Ew piştî edîtoriya xwe ya Biyanet Kurdiyê niha jî ji bo Orta Doğu Newsê dixebite. Di navbera salên 2015 û 2016 an de şerên ku li çendîn bajarên Kurdan qewimî, Mûrad jî wek rojnamegerekî şahidiya vê yekê kir. Ev kitêba ku em behsê dikin belkî şev binive, bingeha xwe û feyza xwe hem ji çavdêriyên rojnamegerekî yanî Mûrad Bayram hem jî çîrokên rasteqîn werdigire. Ev kitêb belkî şev binive ji 25 çîrok û ji 25 wêneyan pêk tê ku jê re rojnamegeriya edebî tê gotin. Murat Bayram ne kitêbek lê fîlmek nivîsiye. Bi belkî dest pê dike û em di dawiya vê beşê de navê fîlmê li ser ekranê dibînin. Belkî şev binive. Û fîlm bi wêneyên rojnamegerî dewam dike. Peyv diherikin, xwîner dibe şirîk û hevxemê êşa ku tê vegotin. Bûyer germ in. Mirov naxwaze metneka bi vî rengî ji bo keyf û zewqê bixwîne. Nivîskar rojnameger e, senarîst e, di heman demê de derhêner e û di ser hemûyan re jî nikare binive. Murat Bayram bi vê kitêbê êş û xemeke kolektîf bexşê xwînerê xwe dike û wan dike hevxemê êşa civakî. Belkî şev binive çima kitêbeka muhîm e? Çimkî hafizaya kolektîf û ruhê serdemekê nisbet bi demên berê li şûna edebiyata devkî û dengbêjiyê di kitêbê de amûrên modern li gel nivîsê hatine bikaranîn. Qesta me ji vê amûra modern kamera ye. Ev yek jî veguherîna pêkanîna hafizaya kolektîf ya Kurdan nîşanî me dide. Belkî şev binive niha ji bo Almanî, Îngilîsî û Îtalî tê wergerandin û ez dixwazim pasajekê ji we re bixwînim. Ji bîr neke. Rojnameger çawa ku li xwe hesiya balafir li asîmanan bû. Hewl da hindiktir bitirse. Destê wî diricifî. Deftera xwe ji kîsikê kursiyê paşiyê derêxist. Dest avêt qelema di bêrîka xwe de. Pêşiyê nivîsî. Ji bîr neke, te çi dîtin û çi nenivîsîn. War xerab bûn, çîrokên êşê li şûna wan ava bûn. Ne meşa me, ne êşên me sekinîn. Hirçika dayikekê, pirteqalên bapîrekê, bavê qulên dîwaran dadigirt êşên rojnamegeran. Binivîse belkî şev binivî.